Eva dem û çavin xelayê ne li Efrîqa. Rêxistinên alîkariyê li seranserî cîhanê agadarî vê xelayê ne. Acutely malnourished children. Jimareka bilind ya zarokên bê xwarin hene û jimar wê di sala 2017 de bi 1.4 milyonan zêdetir bibe. Digel wê yekê 275,000 zarok gelekî nexweş in û li ber mirinê ne. Ev xirabtirîn nexweşî ye ku dihêle zarok bi nexweşiyên wek kolera, measles û malarya bimirin. Pêtir ji du salan ji zihabûnê û tunebûna baranê digel nakokiyên din, hiştiye qeyranek li welatên Rojhelatê Efrîqa çêbe, wekû li Somalya, Nejîr, Komariya Naverasta Efrîqî û Kenya. Lê rêxistinên alîkariyê dibêjin ku ew dikarin vê qeyranê bi dawî bînin. Divê cîhan bizane ku ev pirsgirêkek gelek mezin e. Ev nakokiyê çêdibin di dest têne kirin. Rêxistinên alîkariya mirovayî digel programa xwarina cîhanê an World Food dikarin vê yekê çareser bikin. Lê berê vê divê ev qeyran dawî bibe. Alîkariyên pêdivî û xwarin ji firokeyan têne xwarê ji bo herêmên ziyanê dibînin ji qeyranê. Lê xwarin têra naket û nagehe gelek kesan, bi taybet li Somalya. When we declare famine. Demê em bêjin xela ye ne ku şinî dê xel ji birsa mirin, ew mirî ne. Rêxistinên alîkariyê daxwaziya bi milyonan dolaran dikin da ku vê qeyranê çareser bikin. Tê texmînkirin ku 30 milyon kes pêwîst bi xwarinê ne li Yemen, Sudana Başûr, Nijerya û Somalya. Lê programa bi navê Xwarina Cîhanî anko World Food ya alîkariya xwarinê dide xelkê pêwîst, dibêje ku ew tenê dikarin alîkariya 8 milyon kesa bikin.